Di sala 2030 da bi biryara rêxistina kariya navnetewî, 28 Nîsanê wek roja saxlemî û ewlehiya kariya cîhanê hatiye diyarkirin, da ku mafê karkeran were parastin. Lê Meclisa Saxlemî û Ewlehiya Kar ragihandibû ku li Tirkiye di nava sala 2020 da 2427 karker dema kar dikirin canê xwe ji dest dane. Ji ber bêkariyê her sal hejmarek ciwanên Kurd ji bajarê Wanê diçin Rojavayê Tirkiye û di karê avahîçêkirinê de dixebitin. Li gor agahiyên destketê îsal di nava 4 mehan da 25 karkerên Wanî dema avahîçêkirinê de jiyana xwe ji dest dane. Dibe ku ev hejmar zêdetir bibe, ji ber ku li ser ewlehiya kar ti saziyên sivîl li Wanê tune ye. Dilgeş Aslan ku yek ji wan kesên bi serbixwe pisporiya ewlehiya kar dike, sedema kuştina karkeran kêmbûna tedbîran nîşan dide. Yani ewlehiya ku pêwîst e bîne girtin, tenê bi zabûna Çîna bi pratikên jî dibe ku pêşiya wê bêgirtin. Ev pratik wê çawa, ev pratik di nav karê da, di kargehê da pêwîst e bê jiyan kirin, bê jiyan da. Aslan got ku divê pisporên ewlehiyên kar tim li cem karkeran bin û wek çavdêrek zaniyar bo parastina karkeran hişyarî bike û ji bo sazkirina derfetên ewlehiyê di nava hewildanê da bibe. Serê kargehê ew pispor 40 dehka dimîne wê derê. Yani 10 karker bin 400 dakika 400 kelî. Yani mehkê de tu 6 saata biçî tu yê çi ewlehiyê bînî, tu yê çi tehlikeyê ji ortayê rakî, ji navendê rakî. Ew pişikî xeter e. Li gor agahiyên fermî piraniya mirinên karkeran di encama ji avahiyan ketinan pêk tê. Karkerê bi navê Erdal Durmaz ku ev 15 sala karê avahîsaziyê dike, dibêje ku bi taybet li Rojavayê Tirkiyê tedbîrên bo ewlehiya karkeran kêm in. Bi rastî de şantiyê nûeka Tirkiyê de gelek pirsgirêk hene ji bo ewlehiya xebatkara da. Mesela ew înşaatê de doraxet bînayê torab danin û kemerê wa devamlî ser hebin xebitin û berê xwe bidinê. Bu tişta da. Aslan herî dawiyê balkişan ser tedbîrên ewlehiya kar û got ku divê karker mafên xwe yên hiqûqî jî bizanin û xwe biparêzin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.